Belê, demê we baş. Diyar e Amêdiyê devereka geştyarî ye. Bi sedan cihên geştyarî lê hene. Yanî ev cihên geştyarî herdem bûyne cihê serinca geştyarê navxwe, derve, naverasta Iraqê ku her sal li her çar werzê salê xelk qesta sinorê qeza Amêdiyê dike ji ber ku dîmenên ciwan û serincrakêş hene. Yanî ji bilî ku hindê li werzê havînê zêdetirîn Geştyar seredana havîngehên sinorê qeza Amêdê dikin. Li werzê buharê ji di her sal gelek geştyar dihêne havîngehên sinorê qeza Amêdê hem havîngeh û hem cihên seyraniyan ku xelk demên xwe bi xweşî û ciwanî bi rê ve bibin. Lê ev sal e ciyawaz digel salên beriya niha li werzê buharê ji ber daketina pilên germatiyê, Baranbarînên zor rêja geştyaran bû sinorê qeza Amêdiyê kêm bûye ta radeyek yanî eve bo nimûne eve havîngeha Sîlavê ye. Ciheke ji cihên geştyarî. Yanî her sal werzê biharê jî amadekarî dihêne kirin hem xwedanên motêl û otêl û xaringehan ji bo hindê pêşwaziyê il geştyara bikin. Yanî her 21 sê cejna Remezanê û Newrozê xwedanên van cihên geştyarî Yanî giştî li sinorê qeza Amêdiyê amadekarî kiribûn ji bo hindê rêjeyeka baş a geştyaran bihêne vê deverê. Lê ji ber ku keşûhewa yanî neyê guncay bû, gelek befr û baran barîne li sinorê vê deverê. Em şên bêjîn yanî zivistana ev sala ya dijwar bûye. Geştyar wekû pêtivî nehatîne sinorê Qeza Amêdiyê yanî bahra pitir, motêl û otêl û xaringe em şên bêjîn vala ne. Yanî geştiya rêjeyeka geleka kêm ya geştiyara hatîne sinorê qeza Amediyê. Ji bilî ku otêl û motêl û xaringehek û xidanên wan amadekarî kiribûn pêşwaziyê li geştiyara bike. Yanî li vê deverê sirûştekê ciwan heye. Yanî bo nimûne navbera Şêladizê û Dêrelûkê, Ered, gundê Eredina, Sipnê Amediyê li van cihan jî xelk qesta wan cihan dikin seyrana lê digêrin. Yanî ev sale Wekû pêtivî xelk nehatiye qesta van cihan jî bike ji ber ku keş û hewa yê guncay nebûye. Gelek baran barîne il vê deverê. Yanî wek me diyar kirî nek bi tenê cihên keştiyarî, cihên seyrana jî. Yanî bijlî xelkê vê deverê, xelkê deverên di jî gelek qesta sinorê qeza Amêdiyê dikin taybetî il werzê buharê. Yanî li werzê buharê Gelek seyranî dihêne vêre ji ber ku dîmenên ciwan hene, devereke em şên bêjîn ya serincrakêş e hem bo geştyarê hem jî bo cihê seyranan. Lê ev sale heta niha jî em şên bêjîn 25 î 12 heta niha befr û baran sinûrê qeza Amêdiyê berdewamî dibarin. Ev rûke jî pêla baranbarînê hêdî hêdî ya dibarîtin. Lewra Wekû pêtivî xelk nehatiye vê deverê. Yanî bi taybetî ev havîngehên qeza Amêdiyê ku her Sesinkê, Înişkê, Amêdiyê û Dêrelûkê ku ev cihên geştyarî jî hemî amadekarî kiribûn ji bo hindê pêşwaziyê li geştyara bikin. Lê wekû pêtivî geştyar nehatîne sinorê qeza Amêdiyê ev e yanî berawird digel sala borî. Em şên bêjîn rêja geştyaran li sinorê qeza Amêdiyê kêmtir bûye digel salên beriya niha. Belê. Taze.